Îsmaîl Navmalî ye. Emrê min 54 sal, 53 sal e. Ez ji Qamişlo me. Di 74 de teqrîben yanî emrê min sal û nîvek bû. İltihab sehaya bi min çêbû. Wê çaxê ne ne eqarat hebû, ne tet'îm hebû, ne derzî hebû. Derzîk neh derket bû ê sehaya bavê min bi rastî newêrî mexînê û ev nexweşî bi mir çêbû. Taban şelel dîmaxê çêbû jî pê re. Tesîra wê heya ane tune ye elhemdulillah. Tesîra wê cismanî bû û elhemdulillah qediya. Elhemdulillah min emrê xwe derbas kir. Yanî berî berî yanî em ê bêjin wextê emrê min pênc sal sê sal heya ez ketim medreseyê de jî di salê ewil yanî bîma ez xêrî hevalê xwe me telîqatin hebûn plan bû. Bi rastî carna min dêşand û carna jî min nedêşand leno ev tiştê telîqatê ji mir dihatin sîqeta min min zêde dikir. Min digot no ev ştexaliya çêdibe mana to tiştik cem min dîtine cem wa tune û elhamdulillah min xwend min bekalorya xwe stand min mehed xwend min tedrîsê kir min ez û tedrîsê ne dost bûn leno edewatê tedrîs ne cem min bûn ez ketim wezîfak adî de bekalorya serfî a didwa. Ez 27 sal mam derketim teqaat û elhamdulillah bocek spî ez derbas bûm bocek spî me xilas kir û alem serê min sand dixwarin leenno me isbat kir inno cedaret e. Ez elhamdulillah fehman bûm çêxulê xwe de. Em ê bêjin mujtema mujtema hatiye yanî eno însan binerê terîqakê eno bîma eno muxtelîf e. Yanî alem dimeşin ser dinika di halek tebîî. Wextê îxtîlaf bibe illa nezrawa pê re be. Teban ê însanê baş heye, ê îstîab dike, ê ê jî hatiye dinyayê fêm dike ew bilakis dost e û heval e. Û alem min hene sethî ne. Li quşûra dinerin, li cewherê însan nanerin. Ew piçkê divê yek li ba miqate be û gorî eqlê wa bimeşe. Elhamdulillah yanî wek tu dibêjî ti aîq ti nebû. Aîqê wehîd û heta madîyen jî elhamdulillah ez rabûma şixulîm. Ez roja roj de şixul im. Ji emrê min heşt sal ez daketime şixul. Û ez bê şixul jî nikarim. Yanî ez sibî saet şeş şiyar dibim heya 12 ez misteed im bişixulim heya saet sê. Yanî şixul çavê min naşikîne. Teban qudwa min dinyayê de û heya îro teqrîben heşt sal miriye. Ez dibêjim ana hê ji mehel hê derbas bê silavan me bike bavê min e. Teban û came came jî gelek te'b mir kiriye û insana mir sekinî piştan bibû pîreka me bi mir sekinî bi serra we derra elhamdulillah û em ê bêjin em ê bêjin elhamdulillah min zarok jî anî. Ez bûm kalik û ez misteedê wan me û ez bi war me bi mal bi raya xwe ez timî pişta wan me heya ez bimirim jî ez bi ware me û ez ne bes bi ware me ez bi ehlê xwe re me jî bi birayê xwe re bi xwa xwe re ca me Xwedê emrê wê dirêj bike ji min re û elhemdulillah bi qedê û ez şixul im. Însanê bişixulê ne xema wî ye. Ne xema wî dinya çi dibêje. Ne no yek ji te re bêje tu yek ji te re bêje tu seh î, sedê bê tê xelat î. Tu li not û neh nener, tu li yekî biger. Lano ew dilê êşê te ye. Û elhemdulillah hûn sax bin. Yanî biner em ê bêjin no tesîr nekiriye, tesîr kiriye. Yanî meselen dest ew quweta Tu dibêjî quweta bedenî yanî bi miyê eşrîn e ji însanê tebîî. Yanî ez zû te'b im. Yanî ev emalê cesedî ê edalî zêde zêde ez nikarim. Vêca wextê min dît meqseke di vir de heye. Min timam kir li cîk de. Min di eqlîye de el umurê eqlîye meşîm. Min got ez nikarim vir, divê ez li vir. Ve wezîfa min bi qelem bû û elhamdulillah li vir jî va ez di mehela min e. Kes şirîkê şirîkê min tune û elhamdulillah ez îdare dikim bi uslûbik ne îhtîrafî hîwayê. Ez daîmen bi şixulê xwe hawî me. Disa divê divê bi xwe serîh bê ino ez kêm im bes ne kêmaniya ino ez rûnêm û nerabim. Rabin. Rabin hûn ê bizanin ino dinya pêşewa vekiriye.